Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê E'la de em di ayeta şazdeha de em mabûn. Estaizu billah. Bel tu'thirûne el-heyate ed-dunya vel-âxiretu xeyrû ve ebqâ. Lê belê hûn jiyana dunyayê di ser ya axiretê re digirin û çêtir dibînin. Rewş ev e, jiyana axiretê çêtir û daîmtir e. Di vê ayeta han de bel tu'thirûne. Malûm e di zimanê erebî de dema gotegota tu'thirûne yanî hûn li ser digirin çêtir dibînin hûn. Îca hineka jî bi yu'thirûne xwendine ew çêtir digirin. Ew em bêjin dunyayê ji axiretê di ser re dibînin û ji te re bêjim çêtir dibînin. Berê piştî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e zêr û ziberê Qur'anê û niqutê Qur'anê jî tune bû. Îca malûm e dibe ku tu'sîrûne be û dibe ku yu'sîrûne be jî. Îdî di vê ayeta han de ku em bêjin tu'sîrûne ku em dimeyzin yanî malûm e hinek eshabiyê pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam mushefê wan hebûne yanî wan bi xwe Qur'an Qur'an wisa nivîsandine ji xwe re ji bo xatirê ku ji xwe re bixwînin. Yek ji van jî Ubey kurê Ubeyê kurê Ka'b e. Di wir de qiraetekî de jî gotiye bel entum tu'thirûne. Di wir de entum jî yanî gotiye hûn. Ew jî gotiye îca eglebê qura evnakê vî şeklî tu'sîrûne xwendine. Lê belê hinek alimê qiraetê, îmamê qiraetê ewan jî yu'thirûne xwendine. Yanî gotine ew tercîh dikin. Eger got tu'sîrûne be ji Müslümana re xîtab ji Müslümana re hûn dunyayê ji axiretê meztir bilindtir dikirin. Eger yu'thirûne be ew digirin. Îca ew kî ne? Îca ev nake raci'ê ayeta yazdeha ya berê ku Rabbê alemê got ve yetecennebuhel eşqa. Yanî ew ê ji te re bêjim kesê ku neqenc in, neqenc be, ew ê xwe ji wan we'z û nesîheta dûr bikin. Ha ewan însanê neqenc, ha ew ji te re bêjim di heyata dunyayê ji axiretê meztir dikirin. Yanî di vir de eger em tu'sîrûne bêjin failê vê fi'la han Müslüman. Eger em yu'thirûne bixwînin wê hingê ew yanî ewan însanê bêbawer, ewan însanê ku ji riya heqiyê dûr bûne we'z û nesîheta nahesînin ha wê hingê ew nakê dibe. Belê. Ce bel tu'thirûne l-heyate dunya. Hûn heyata dunyayê, jiyana dunyayê di ser ya axiretê re dikirin. Malûm e gelî temaşevanên hêja dunya ji zimanê erebî ji dunûwê tê. Mana vê ya ku nêz e. Nêz. Malûm e dunya nêz e vêga em tê de ne. Îca dijê wê jî eqsa ye. Eqsa. Te dît di sûrê kîjan ayeta kîjan sûrê nahêşim lê ayeta wisa ye estaizu billah İz entum bil udweti dunya ve hum bil udwetil quswa. Quswa. Yani di herba Bedrê de ye ez neşaş bim. Cenga Bedrê de ye. Dibe bîra xwe de bînin roja herba cenga Bedrê hûn li kenara newala nêzîk û ew yanî Qureyşî jî li rexê dûr bûn. Di vir de dunya bi mana nêz û quswa jî bi mana dûr e. Te em bêjin Mescidul Eqsa. Eqsa. Mana ya dûr lê belê dilê me de nêzîk e. Dîsa Rebbê Alemê di vê mijarê de Inna zeyyenna sema'a dunya bi zînetinil kewakib. Di vê ayeta han de jî di vir de mana dîsa ew dîsa mana semayê ku nêz e, semayê dunya yani mana nêzbûnê ye. Wekî vênakê di gelek ayet de her wekî sûrê sûrê Mulk de jî weleqed zeyyenna sema'a dunya bi mesabîha. Di van ayetê han de teveka dunya bi mana nêzbûnê ye. Ji bo dunyayê di Qur'ana pîroz de el-ewwel yanî ya ewil ev jî hatiye bikaranîn. Malûm e ewwel û axir yanî ya ya pêş ya ewil û ya dawî. Di vir de jî ziddê axiretê ye. Ziddê axiretê ye. Yanî malûm e weke em bêjin xanîk hebe, du odê wê hebin, odeke em bêjin odek û oda dî. Her du em bêjin perçê hev in lê belê yek ewil e ya dî di paş de. Bi vî şeklî ye. Ji ber ku dinya beriya axiretê ye. Êdî di vir de dinya û axiret vî şeklî ziddê hev in. Di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de Rebbê Alemê behsa dinya û axiretê bi hev re dike. Ji te re bêjim yanî di vir de yanî dinya ew heyata beriya mirinê ew tê qestkirin. Tedî her wek ayeteke Qur'anê got bêje xesîra dinya wel axîre. Yanî ew di dinya û di axiretê de ketine xesaretê de. Ha di vê ayeta han de jî her wekî vê, dinya ew heyata ku beriya mirinê ye. Yanî dinya di vir de gelek ayeta de tê mana ku heyata dinyayê. Dema ku dinya tê bikaranîn, îstîmalkirin, mana wê heyata dinyayê yan jî ya sefha ewil. Tek em bêjin heyata însan sefha ewil dinya ye, sefha duduwa jî axiret e. Her wekî di Qur'ana Kerîm de jî ku hatiye gotin we inne lena lel axirete wel ûla sûrê Leyl de ye. Bêguman her têş her tiştê li axiretê û li dinyayê yê me ye û bi destê me ye. Tê sûretê Wedduha de jî ku Rebbê Alem bêje, Welel axiretu xeyrun leke minel ûla. Axiret ji ya ûlayê, ji ya pêşî xêrtir e. Di vir de mana ûla, mana ya pêşî yanî ya em bêjin sefha ewil ku ew jî dinya ya ewil e. Îdî di vir de yanî di Qur'ana Kerîm de bi bi mana nêzîkbûnê û bi mana Ewil hatiye bikaranîn peyvika dinyayê. Êdî ayet got ku ayeta ku vêga me em tefsîra wê dikin bel tu'thirûne l-heyate dunya yani lê belê hûn jiyana dinyayê di ser ya axiretê de win digirin. Wekî me got eger em tu'thirûne bixwînin yanî Rebbê alemê ji mislimana re dibêje dibêje dev ji vê berdin Hûn çima dinyayê ji axiretê meztir digirin, qedirtir digirin? Tu'sîrûne ku em em bi tê bixwîne. Yanî hûn ey Mislimana, hûn wiha nekin, di vî ehlaqê xwe berdin. Yanî heyata dinyayê pûç e, axiret bi xêrtir e, baştir e, meztir e, bi qedirtir e. Eger ku em yu'sîrûne bixwînin, Wê hingê ji wan kafir re Rebbê Alemê dibêje, wayên bêbawer re dibêje, ewayê ku eşqan ku Rebbê Alemê ku li we'z û nesîheta nahisînin, ha ew nakê ne ewê ku heyata axretê em bêjin qebûl nakin ya jî qîmetê nadin ya jî em bêjin diderewînin ji wan re Rebbê Alemê dibêje. Malûm e gelê temaşevan nehêja Îbn Mesûd Abdullah kurê Mesûd Xweda jê razî be dema ku ev ayeta han xwendiye wiha gotiye. Gotiye hûn dizanin em çima heyata dinyayê ji ya axretê meztir û biqîmettir digirin em tercîha wê li ser ya axretê dikin. Ji ber ku dinya li pêşiya me ye, em nîmetê wê li ber çavê xwe dibînin, lê belê axret ji bo me xeyb e. Ji ber ku em nabînin tiştê li ber çavê me ji me re şîrîntir û biqîmettir e. Ji ber vê yekê ji te re bêjim yanî em em bi dinyayê ê ku li ber çavê me ye me girt. Me êdî me berda. Lê belê eger ku evan însanê hanekê axret dîtbûna, me dîtbûna yanî bi rastî me ti carî me ji te re bêjim me yanî dinyayê me ew nedikir. Ayet jî dibê welel axiretu xeyrul leke mînel ûla yanî rewş ev e jiyana axretê çêtir û daîmtir e. Ji te re bêjim ji bel tu'thirûne hayat wel axiretu xeyrû we ebqa. Ayeta ku vêga me xwendî jî dibêje rewş ev e jiyana axretê çêtir û daîmtir e. Di hedîsekê de Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibêje, Wellahî yanî ez qesem dikim bi Xweda me dunya fîl axire. Dibê qiyasa dunyayê li hemberê axretê mîsala wê neke îlla mîsle ma yec'elu ehadukum îsbi'ehu fîl yemmî felyanzur bîme yerce. Dibê qiyasa dunyayê li bel cem ya axretê ku em qiyas bikin. Dibê qiyasa weke çi ye? Yanî em bêjin yek bêje wela dunya û axret ka ji min re qiyas bike. Gelo em bêjin yanî qîmeta wan e kê, meznantiya wa, muhîmiya wa çi ye? Dibê ka em bêjin weke weke em bêjin behreke mezin, behr oqyanûsek em bêjin. Însanek Tiliya xwe bi xwe wê behrê de û ji wê behrê derxe. Çiqas av wê tiliya însana ve dizeliqe. Çiqas av. Tu wê avê û wê behrê qiyas bike. Çiqas li cemê hindik e, hat bê qiyasa dinya û axretê jî her wiha ye. Malikê kurê Dînar Xweda jê razî be di gotineke xwe de dibêje, dibêje eger go dinya zêr be, lê belê zêrekî ku bi dawî be, rojekî ew ê xilas bibe bimire. Û axret jî weke sewîlekî be, sewîl, cêr, cêrê avê. Însan tê zêr ji cêr bi qîmettir e, ji sewîlê avê bi qîmettir e. Lê belê eger zêrekî ku dem borî be, Tam fanî be, ew ê ku winda bibe, bimire, ji te re bêjim ew sewîl, sewîlê ku daîmî heye, her heye, ji wî zêrê dem borî bi qîmettir e. Îdî dinya, dinya li ber çavê însana weke zêr e, lê belê dem borî ye. Lê belê axiret di heqîqeta xwe de zêr e. Di heqîqeta xwe de axiret zêr e. Di hedîsekî de Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dîsa gotiye, Ed-dunya darun men la dara leh, dara leh we malun men la mala leh we leha yecme'u men la eqle leh. Gotiye dinya xaniyê mala êgo mala wan tune ye, malê êgo malê wan tune ye. Dibêje ew însanê ku bêaqil in ew nekê çin wî malê didine hevdu. Dîsa di Ehmed bîn Hembel Xweda jê razî be ji Ebû Mûsa el Eş'erî gotiye hatiye rîwayet kirin pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye Men ehebbe dunyahu adarra bi axiretihi we men ehebbe axiretehu adarra bi dunyahu. Fe'athiru ma yebqa ala ma yefna. Dibêje ew kesê ku ew kesê ku hêj dinyayê bike ew nekê zerarê dide axireta xwe. Ew kesê ku axireta xwe em bêjin ji axireta xwe hez bike wê hingê zerarê dide dinya xwe. Dibêje hûn tercîh bikin Hûn ser bigirin, hûn bineqênin ji xwe re ya ya ku baqî ye li ser ya fanî. Ya baqî ku axiret e, ya fanî jî dinya ye. Îdî gelê temaşevan nehêja yanî bêguman tercîha heyata dinyayê, neqandina heyata dinyayê serê her neqenciyê ye. Ji bo vê yekê însan Dema ku berê xwe dide dinyayê, ji axiretê, ji weezê, ji nesîhetê em bêjin xwe dûr dike. Tevî aya ji goya tecennebuhel eşqa. Ji ber ku însanê ku berê xwe dide dinyayê, bi dinya ve meşxûl e, malê dinyayê şêrîn e, yanî haşa her wekî ku bêje çi hewceyiya min bi Xwedê heye? Ji bo çi her tiştê min heye ku çawa ku Qarûn wiha got. Got ey Mûsa got ev mal ê min e. Got va Xwedê daye te, tu feqîr bûyî, tu qels bûyî, tu miskîn bûyî. Tiştekî te tune bû Rebbê Alem dibê na min ji xwe re min kar kir û min min ji xwe re min kar kir ev malê hanekê. Êdî ji ber vê yekê yanî însanekî got tercîha axret dinyayê bike ser ya axretê ew însan aqlê wî kêm e. Îca Rabbê Alemê di dewama ayetê got Estaizu billah Inne hâzâ lefî suhufil ûlâ suhufi Îbrahîme we Mûsâ Bêguman ev her di kîtabên pêşîn de ne ku ew di suhufên Îbrahîm û Mûsa de ne. Yanî evan ev çiştê hay govêga me got yanî di wan suhufê berê de. Malûm vir de suhuf malûma mana kîtab in. Kîtab in. Ewan kîtabê go ew suhufê go ji teref Rebbê alemê ve hatine şandin bi bal pêxemberê wî ve. Îdî van her du ayeta han de inne hâzâ lefî suhufil ûlâ suhufi Îbrahîme we Mûsa di her du ayet ku hatiye gotiye suhuf ji van suhufa meqsed ewan suhufê ku hatiye dayîn Îbrahîm û Mûsa aleyhimusselam. Yanî malûm e yanî tedî malûm e wehî ne bi van tenê ye. Ji temamê pêxember Rabbê Alem wehî şandiye. Lê belê di vên ayet van ayetê han de ku di her du ayete de suhuf derbas bûye ev xisûsen ji bo Îbrahîm û Mûsa aleyhisselam e. Îdî malûm e yanî ji xeynî van jî Rabbê Alemê ji pêxembera re suhuf û kîtab şandine her wekî Tewrat û Încîl û Zebûr û Quran û em bêjin deh suhuf ji Adem aleyhisselam re, pênc Şît aleyhisselam re, sî ji Îdrîs aleyhisselam re û deh jî ji Îbrahîm aleyhisselam her wekî her wekî ku şandiye. Yanî di vir de malûm e Rebbê Alemê got ku di wan suhufa de jî yanî derbas bûye. Yanî ne ku ev gotinê hayê ku di vê ayeta han de me got, me gote Rebbê Alemê di ayeta ku vêga gotî, yanî ku me got ayeta şazdeha de ku Rebbê Alemê got bel tu'thirûnel heyate dunya wel axiretu xeyrû we ebqa yanî hûn tercîha dunyayê em bêjin hûn heyat û jiyana dunyayê li ser ya axretê digirin lê belê Jiyana axirê çêtir û daîmtir e. Ha ev gotina han go bêqîmetiya dinyayê û em bêjin muhîmiya axiretê, ha ev nakê ji te re bêjim di suhufê berê de jî derbas bûbim. Yani ne go bi lefzê xwe her wekî go me xwendî. Ne go bi vî şekilî. Bi manayê derbas bû. Mana go yanî em bêjin yanî axiret muhîm e û dinya bêqîmet e. Yanî malûm e ev nekê ne go em bêjin ji vê gave Rebbê Alemê vê dibêje. Hê ji tarîxa kevin ve, ji wa pêxemberê kevin ve Rebbê Alemê vê heqîqeta hanekê ji însana re dibêje bê ey însana ji te bêjin fehm bikin ev heyata dinyayê demborî ye, heyateke ebedî li pêşiya we ye. Ebazerê Xifarî Xweda jê razî be di derheqê vê hedîsa han de dibêje ji Ebazer bêje ya Pêxemberê Xweda aleyhisselam dibêje tê ayet bêje dibê inne hada lefî suhufî mus estaizu billah dibêje inne hada lefî suhufî ula suhufî Îbrahîm we Mûsa bêje ya Resûlê Xweda ma minakê Yanî ji te re bêjim tiştê ku di wir ev nake derbas dibin yanî tiştê ku di vê Quranê de derbas dibin di wan de jî derbas dibûn îca pêxemberê me ev vê ayeta han qed eflehe men tezekka we zekere isme rabbî fesella heta vir dixwîne ha dibêje ev nakê jî derbas dibe. Îca piştî ku vê dibêje Ebazer bêje bi ya pêxemberê Xweda aleyhisselam dibêje di suhufê Îbrahîm de çi hebû? Pêxember min bêje dibê wiha hebû. Dibêje di wir de gelek tiştê wisa balkêş, îbret hebûne. Got wiha digot di wan sehîfa de. Digot ey ew kesê xwediyê vê selteneta hanekê û ji te re bêjim ew însanê go bi van tê îmtîhankirin lê bi van tê xwe dixapîne. Dibêje Rebbê Alemê ji wan re, dibêje min we neşand ji bo xatirê ku hûn mal bicivînin bixine ser hevdu. Lê belê ji te re bêjim min we şand ji bo xatirê ku yanî. Însanê mezlûm hewceyiya ku duayê ji min re bikin nemînin. Ez min ji bo vê weşand. Dibêje, dibêje Rebbê Alemê di van sehîfeyan de, dibêje ez eger ji devê însankî kafir jî derkeve, ez dua însanê mezlûm ez nazîvirim min bal ve ez ê ez qebûl dikim. Helbûkî di hedîseke Pêxemberê Xweda aleyhisselam jî ku gotiye sê dua nayêne redkirin têne qebûlkirin yek ji vê jî dua mezlûma ye. Îca Pêxemberê Xweda aleyhisselatu vesselam dibêje di wan sahîba de dibê wiha derbas dibû. Dîsa dibêje di hedîsa di dewama hedîsê de dibêje di wan sahîba de ev jî derbas dibû. Ew kesê aqilmend, însanê bi aqil be, ew ê zemanê xwe bike sê qism. Di qismê ewil de ew ê gazî bal Rebbê xwe bike, Rebbê xwe bike, pê re tenê bimîne, weke bêje îbadet û taet bike. Di ê diduwa de jî, qismê diduwa de jî ew ê ew bi xwe bi xwe xwe bikişîne hîsabê ka min çi kir, min çi emel kir û ji te re bêjim li ser ser wesf û ewsafê Xwedê û wehdaniyeta wî nekê û di kaînatê de ayetê wî nekê tefekkur bike û di êdî de jî hewceyiyê xwe, pêdiviyê xwe yî dunyevî ku em bêjin pêk bîne. Îsa dibêje di wan sehîfe de ev jî derbas dibû. Ew kesê ku aqilmend e lazim e bi van her sê îşa ve meşxûl be. Ya piştî mirinê ji xwe re em bêjin ji bo heyata piştî mirinê ji xwe re tiştekî em bêjin amade bike kar bike. Ya jî ji bo heyat û jiyana ku vêga tê de ji xwe re em bêjin kar bike. Yan jî ewan ewan ji te re bêjim lezzetê ku ne heram in xwe bi wan ve meşxûl bike. Bi vî şekilî ez ji te re bêjim Ebazerê Xifarî ewan tiştê ku di di suhufê Îbrahîm de derbas bûn bi vê mijarê de Pêxemberê me aleyhisselam bersiva wî dide. Îca Ebû Zer dibêje bê ya Resûlullah dibê di di sahîfê Mûsa de suhufê wê de çi derbas dibûn? Dibêje ew jî wisa tiştê bi îbret û balkêş tê ve tê de derbas dibûn. Dibê ew ew jî ev bûn. Ew kesê ku misoger, qet'î bizanibe ku ew ê bimire. Ez şaş dimînim ku çawa kêfxweş dibe, dikene. Ew kesê ku îmana wî bi qederê hebe, misoger bi qederê hebe, dibêje çawa ku em bêjin heta ku bibe lema wisa dixebite ji bo dinyayê şixul e û şixul e şixul e şixul e. Û ew însanê ku dizane ku va heyata dinyayê wisa diguhere, dewran diqulibe, diçe, ça wisa qelbê wî rehet e û dilê xwe dilê wî neke bi dinyayê ve girêdayî ye. Dîsa ew kesê ku bi dizane ku sibê Rebbê Alem ê bikişîne hîsabê, çawa emel nake, ez vê jî şaş dimînim. Îdî Di xulasa vê de yanî evan ayetê vê dawê ku me xwendin yanî Rebbê Alemê vê dibêje. Yanî qed eflehe men tezekka we zekere ismî Rabbî fesalla dibêje. Ew kesê ku xwe bi tewhîdê xwe ji kufrê paqij bike û zika malê xwe bide û ji te re bêjim li mêj bike û nefsa xwe biparêje ji neqencî û heramiya û heyata dinyayê jî tercîhî axretê neke ya axretê tercîhî ya dinyayê bike bi ser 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 bigire hat bêje ev neke tevek di kîtaba Suhufê Îbrahîm û Mûsa de jî hene. Îdî Quran em bêjin wisa em bêjin Yanî ewka wê yanî em bêjin kurtayî ev ev tiştê ku di wan suhufa derbas bûne di kurtayî di Qur'ana Kerîm de di van ayetehan de jî derbas bûye. Gelê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernameya xwe û dawiya vî sûrêhan jî. Înşallah di dersa me yê were em ê bi bernameke nû û bi sûrekî nû em ê li pêşberî we bin. Heta bernameyeke dê em hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.